Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd ji Rebbê alemê re bê. Salat û selam li ser serokê me, li ser rêzanê me, li ser rehberê me, Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem û al û eshabê wî bê. Gelî birayê ezîz, Müslümanê bi qîmet. İnşallahu Teala me xwest îro ku em hedîseka Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bîne bîra hevdu. Resulê Xweda aleyhi salatu ve selam kerem kiriye gotiye ji me re Di ummetê berê de beriya niha dibê sê însan hebûn. Ev her sê însan yek ji wana abraş bû. Yanî çermê wî xira dibû, laşê wî bêmerês dibû. Yek ji wana îkeçel bû, pora wî nebû. Yek ji wana jî dibê kor bû, dinya nedît. Malum ev her sê însan jî dertlîne Xuda Ezze we Celle hinek îmtîhan dike wana. Wê neqlê Xuda Ezze we Celle melaîketekî dişînê ba wa. Ew melaîket tê ba wî pêşikê wî însanê ku ebraş bû, çermê wî xira bû bû, bêmerês bû bû, pêşikê ji vî însanî re dibêjê, Dibê ma ka tu çi ji Rebbê xwe dixwazê, tu çi ji Xweda dixwazê, ka tu çi dixwazê? Ev însan dibê wila ez dixwazim ku çermê min xweşik bê, laşê min spehî bê, însan ji ber min baz nedin, însan wilo min spehî bibînin, ez vê nayê dixwazim. Ew melaîket bi izna Rebbê alemê destê xwe ser çermê wî re dibê, ser laşê wî re dibê. Şiklekî spehî tê yê de, şiklekî wilo ku însan hejê bikin tê yê de. Û dîsa dipirsê dibê ma ka tu ji mal, malê dinyayê tu çi ji Xweda Ezze we Celle dixwazê? Dibê wila ez dixwazim ku devihê min zehf bin, deviha bidê min. Ew melaîket dirabê li wê dê devihekî didê wî însanî û dibê Xweda Ezze we Celle ji te re bereketlî bikê, bi bereket bikê. Wextê ku wilo dibêjê diçê ba vê neqlê diçê ba wî însanê ku keçel bû. Melaîketê Xweda Ezze we Celle çûwe ku ji bo Rebbê alemê xwestiye ku wa însana îmtîhan bikê. Wextê ço ba yê keçel, yê keçel jî got ma ka tu çi ji Rebbê xwe dixwazî ey keçel? Ew însanê ku pora wî nebû got wila ez dixwazim ku Xweda Ezze we Celle poreka spehî bidê me, poreka xweşik bidê me. Ez vê nayê ji Rebbê xwe dixwazim. Wî melaîketî destê xwe ser pora wî re bir, ser li serê wî re bir, şiklekî spehî hatiyê da, şiklekî wilo ku însan hejê bikin, poreka wî, pora wî xweşik çêbû. Wextê ku çêbû, melaîket jê re got, Ma ka tu çi ji Rebbê xwe dixwazê mal olaraq, malê dinyayê te çi divê? Got, Wela ez dixwazim ku Xweda Ezze we Celle çêleka bidê min. Çêleka, coneka, bi vî şiklî ez wî nayê ji Xweda Ezze we Celle dixwazim. Wextê ku wilo dibêjê ew melaîket jî dirabê çêleka avist didiyê da û dibê Xweda Ezze we Celle vê çêleka henê ji te re bereket bikê. Diçê vê neqlê bayê kor, dimêzênê ew însanê ku kor bû, dinya nedît. Jê re dibêjê ka tu çi ji Rebbê xwe dixwazê, ka ez çi yardimê bi te re bikim? Dibê wila ez însanekî kor im, ez dinyayê nabînim, ji ber wilo ez dixwazim ku tu ji min re yanî ez ji Rebbê xwe dixwazim ku çavê min rehnî bike, ez jî însana bibînim. Li wê dê ew melaîke destê xwe ser çavê wî re dibê, ew însan dinyayê dibînê, keyfa wî xweş dibê. Vê neqlê dibê ma tu çi ji Rebbê xwe dixwazê, ka malê dinyayê bila çi bidê te? Dibê wila ez miha dixwazim. Ez miha dixwazim ku ku mihê min zehf bin. Ew melaîket meheke avist didê wî nayê û dibê Xwedê Teala ji te re bereket bike. Îmtîhana. Rebbê alemê bi şiklekî yê wana îmtîhan kê malê wa zêde dike. Bi zêdayiya mal wa însana îmtîhan dike. Malê wa zêde dibê, her zêde dibê, heta deşta didagirin. Çêlekê filan kes mesela ew insanê ku em bêjin keçel bû, çêlekê wî zehf bûbûn, ew insanê ku kor bû, mihê wî zehf bûbûn, ew insanê ku abraş bû, çermê wî xira dibû, devihê wî zehf zêde bûbûn. Xuda Ezze we Celle bereket kiribû nav wana da. Ha vê neqlê Xuda ez qederek zeman tê de diçê, Xuda Ezze we Celle wî melaîketî dişiyênê, melaîketekî dişiyênê di şiklekî feqîr, belengaz, di şiklekî wî insanê ku abraş bû, çermê wî xira dibû, eynî bi wî şiklî dişiyênê ba wî insanî. Dibê diçê balê, dibê gelê bira wila ez ez te dixwazim ku tu yardimê ji min re bikê, îro ez muhtacê yardima te û yardima Xweda Ezze we Celle me pêşikê, lê belê dûv re ez yardima te dixwazim, dixwazim ku tu ji min re yardimê bikê, malê te jî zehfetkarê yardimê min re bikê, ez yolcî me belengaz im di vê rê de mama, ez devhekî dixwazim. Ew insan dibê yaw. Dibê na wila dirê ku ev bidimê de zehf a, dibê ez nikarim bidime te. Vê neqlê ew melayket dibêjê meyzêne dibê ez tê bîra me te insanekî bêmerês bûyî, çermê te wilo xira dibû, insan ji ba te baz didan, hewqasî tê bêmerês bûyî û tu insanekî feqîr bûyî Xwedê Teala tu zengîn kirî, geleke tu jî bidê. Dibê na ev malê ha ji bav û bapîrê min maya, ji kalikê min maya ji min re. Ha vê neqlê dibê heger ku tu vira bikê, eger ku tu vira bikê, Xwedê Teala te bînê ser wî halê tê ewil. Vê neqlê ew melayket diçê ba insanê ku keçel bû. Pora wî nebû berê. Lê belê ew insan niha pora wî çêbûwa, malê wî zehf bûwa, berê feqîr bû, zengîn bûwa, pora wî nebû, pora wî çêbûwa, xweşik bûwa. Diçê barê dibê filan kes dibê wila ez insanekî feqîr im, belengaz im, ez yolcî me. Di vê rê de ma ez dixwazim ku malê te jî zehf a, ez dixwazim ku tu çêlekekî bidê me. Ew insan jî eynî cewabê dê dibê derê ku em bidinê de zehf e ya û ma em karin bidine ta. Ha vê neqlê ew melayket dibêje dibê meyzêna dibê tê bîra me tu insanekî feqîr bûyî, insanekî keçel bûyî, pora te nebû, xelkê heş te nedikir, tu feqîr bûyî, tiştekî te nebû. Dibê Xwedê Teala daye te tu jî bide dibê na dibê berê de bav û bapîrê me ev mal maye eynî wê cewaba yê ewil didê. Ha dibê eger ku tu vira bikê bê Xwedê Teala careka yî te bîne sihira ewil. Diçê bayê siya insanê ku kor bû. Diçê ba wî insanî dibê gelê bira wila ez hatime ba ta ez dixwazim ku tu hinek mal bidê me ez bêjim mihekekî bidê me ji bo wilo ez hatima ez insanekî belengaz im feqîr im di rê de mama. Ew insan wextê ku wilo dibêjê ew insanê ku berê kor bû malê wî nebû jê re dibê dibê wila ez insanekî kor bûm min dinya nedît min ti der nedîtin ez ê sûrekî tarîtiyê de bûm dibê Xwedê Teala ez ji wê tarîtiyê xilas kirim mal da min ev qa mal daye min dibê îro tu serbestî tu çi bihêlê û tu çi bibê tu serbestî ji malê min dibê hemî jî tu bê ez dey nakim yanî Tu çi ji xwe re ji nav bineqênê bineqêna wextê wilo dibêjî ew melayket dibê wila ez melayketê Xweda ma Xweda Ezze we Celle hûn îmtîhan kirin tu her dike valê te lê belê ev îmtîhana hinê te qizinc kir û hevalê te xeyb kirin winda kirin dibê Xwedê Teala ew helak kirin careka dî ew malê wa ji westan careka dî ew şiklê bêmerês da wa. Û te qizinc kir û wa winda kir. Îdî Rebbê Alemê me ji wa însanê wilo binivîsê ku îmtîhana xwe bi şiklekî serfirazî derbas dikin. Rebbê Alemê ji me tev de razî bê. Xweda Ezze we Celle Mescîdî Aqsa ji bin hukmê kufrê, ji bin hukmê Yahûdiya derêxê, careka dî Îslamê li Mescîdî Aqsa û li bi timê Dunyayê hakim bike înşallah. Wa axiru de'wana anil hamdulillahi rabbil alemin.